Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin, salat û selam li ser pêxemberê ummetê, pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustafa bin, salat û selam li ser ehlê wî û eshabê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa wextê ku Pêxember aleyhî selat weselam hate dinyayê, Pêxember aleyhî selat weselam bû pêxember, bê çi menfîet li însaniyetê bûna, çi menfîet li însana bûna, li yextiyara bûna, li zaroka bûna, li pîreka bûna, em ê behsa wê bikin. Gelî misilmana Xuda Azze we Cella di sûretê Enbiya ayeta 170 de wiha gotiya, Bismillahirrahmanirrahim We ma erselnake illa rahmeten lil alemin Sadaqallahul azim. Xuda Azze we Celle gotiya, Muheqeq me ti rehmet ji alemê re şiyandiye ya Muhammed. Yanî hatina Pêxember aleyhî selatu we selam ji alemê re rehmet e. Çiqa alema ku heyî hatina Pêxember aleyhî selatu we selam ji wan re rehmet e, feyde ye û xweşî ye. Gelî misilmana mizgînî ji me re bê eva em gihiştina salvegera wîladeta Pêxember aleyhî selatu we selam. Berî niha bi 1500 salî Pêxember aleyhî selatu we selam di duwazdehê heyva Rebî'ul Ewwelê de hatibû dinyayê. Gelî misilmana îsal jî bi sihet, bi selamet em gihiştina heyva Rebî'ul Ewwelê, em gihiştine duwazdehê heyva Rebî'ul Ewwelê, roja wîladeta Pêxemberê rehmetê, Pêxemberê ummetê Hezretî Muhammed Mustafa. Mizgînî ji me teveka re bê ku wîladeta Pêxember aleyhî selatu weselam bibê sebebê yekîtiyê, xweşiyê, huzûrê ji temamê misilmana re û ji temamê însanetiyê re. Gelî misilmana ew Xwedayê ku em êxistine ummet ji Muhammed aleyhî selatu weselam re hemd û pesnd jê re bin. Yê ku em bi ummeta wî şeref bûne, muşeref bûne, şeref gihiştiye me bi sebeb ku em ji ummeta wî ne, Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhî wesellem selat û selam li ser bin. Selat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin. Gelî misilmana ji niha de mewlûda Pêxember aleyhî selat weselam mubarek bê û pîroz bê ji me teveka re. Gelî misilmana wextê ku Pêxember aleyhî selat weselam hate dinyayê însaniyet însaniyetê merhamet nas kir. Yanî bi hatina Pêxember aleyhî selat weselam, bi pêxembertiya Pêxember aleyhî selat weselam însaniyetê merhamet nas kir. Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhî wesellem di wî zemanê ku zulm û tarîtî hakim bû weka rojê hate dinyayê. Wextê ku hate dinyayê, dinya bi hatina Pêxember aleyhî selatu weselam rohnayî bû, zulm rabû, xweşî çêbû. Ji ber wê yekê Xuda Azze we Cella di sûretê Enbiya ayeta 170 de goya Muhammed. Me ti rehmet ji alemê re şiyandiya. Li gorî vî emrê Xuda Ezze we Celle kîn, nefret, neyartî rabû di cihê wê de hijêkirin û şefqet û merhemet hate bi cih anîn. Yanî piştî ku Xuda Ezze we Celle ji pêxember re got, Me ti rehmet ji alemê re şiyandiya, Pêxember aleyhî selatû weselam li gorî vî emrê Xuda kîn, nefret û neyartî rakir, di cihê wa de hijêkirin, şefqet û merhemet bi cih kir. Di wexta Pêxember aleyhî selatû weselam de sehabiyekî hat bi Pêxember aleyhî selam re xeber da, wextê ku bi Pêxember re xeber dida dilerizî, heycan digirt, ditirsiha. Pêxember aleyhî selatû weselam jê re got ku heycan negire, netirsiha, ku ez kurê pîrekika ku nanê hişk dixwarin ez jî weke te ma. Yanî Pêxember aleyhî selatû weselam xwe tewadu'lî kir, xwe mutewazî kir û tewadu'lî, mutewazîbûn, ji însaniyetê re got û da nîşandan. Gelî misilmana aîla bi Pêxember aleyhî selatû weselam huzûr dîtin. Yanî aîla Wextê ku li heyata Pêxember aleyhî selatû weselam meyzênin, heyata xwe li gorî heyata Pêxember aleyhî selatû weselam bimeşênin, yê huzûrlî bin, yê huzûrê bibînin. Gelî misilmana, Pêxember aleyhî selatû weselam bi emrê Xuda di nava aîlê de hijêkirin, merhamet, û muhebbet û guven û rastî bi cih anî. Yanî ku gerek aîla di nava aîlê de hijêkirin hebê, guven hebê, muhebbet hebê, sedaqet hebê, ew bi cih anî. Pêxember aleyhî selatû weselam ti cara li qarşê yek nefsê mala xwe Qeba devranmiş nebûa, xeberdanê nebaş negotina, ti cara ehlê mala xwe bi xeberdanê xwe neêşandina. Pêxember aleyhî selatû weselam wiha gotiya, gotiye dîqat bikin, bê çawa heqê we li ser pîreka heya, heqê pîreka jî wilo li ser we heya. Di wî zemanê ku pîrek dihatine dişlemişkirin, dihatine yanî xelkê qîmet nedida wa, ji heq û hiqûqê wa mehrûm dikirin, Pêxember aleyhî selatû weselam ev hedîs got, ku çawa heqê we di stû pîreka de heye, heqê pîreka jî di stû we de heye, yanî ewan heqê ku laîq bû ji pîrekê re Pêxember aleyhî selatû weselam anî ziman û heqê pîreka dawa, qedr û qîmet dawa, ku gerek pîrek jî bê çi heq ji wa re heye bigihine heqê xwe, wa hor gormîş nekin, wa dişlemîş nekin, ew jî ferdekî ji we ne, ew jî nefsekî we ne, bê çawa heqê we zilama heye, heqê pîreka jî wilo heye. Gelî misilmana zaroka jî bi Pêxember aleyhî selatû weselam hijê kirin te'm kir. Di wexta Pêxember aleyhî selatû weselam de di wî zemanê ku Pêxember bû Pêxember di dewra wî de qîzik bê qedr bûn, bê qîmet bûn. Li gorî Quranê wextê ku Xwedê Teala Keçek dida insana, rûyê wa reş dibû, fihêt dikirin, fihêtkar dibûn. Digotin ma eceba em vê keça xwe em bikujin yan jî bila ema fihêtkar bin û em wê nekujin. Pêxember aleyhî selatû weselam got, ku ew kesê. ku qîzê xwe li gorî terbiya Îslamê mezin bike, ew însan yê herê cennetê bi cennetê mizgînî da wa. Yanî qedr û qîmet da zaroka, qedr û qîmet da qîzika. Pêxember aleyhî selatu weselam wextê ku zarok didîtin selam li wa dikir, selama wa digirt, bi wa re îltîfat dikir, qedr û qîmet dida zarokan. Gelî misilmana gênca bi Pêxember aleyhî selatu weselam qîmet standin, Pêxember aleyhî selatu weselam dewamlî baweriya wî bi gênca hebû, guh dida fikir û dişuncê wa, li gorî şexsiyeta wa, li gorî yeteneka wa Pêxember aleyhî selatu weselam sorumluk dida gênca. Gelek sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam gênc bûn, Pêxember yetkî dida va gênca, hem di eskeriyê de hem di îdarebûnê de Pêxember aleyhîsselam li gorî yeteneka wa gênca sorumluluk dida wa, yanî gênca bi Pêxember aleyhîsselatu wesselam qedir qizinc kirin. Gelî misilmana însanê yaşlî bi Pêxember aleyhîsselatu wesselam hurmet dîtin. Pêxemberê Xuda, selat û selamê Xuda li ser bin, wiha gotiya, Gotiye însanekî ku qedrê yaşliyekî bigirê ji bona ku yaşliya, qedrê yextiyarekî bigirê ji bona ku yextiyara, Xuda Ezze we Cella yê mosexer bike ji vî însanî re di wextê yaşlîbûna wî de, di wextê yextiyariya wî de gêncekî ku hurmet û qedrê wî bigirê. Yanî niha bi gêncatî wextê ku miho qedrê yextiyarekî bigirê ji bona yaşê wa, ji bona ku ji miho mestira, yextiyara, miho hurmetê bidê wa, qedrê wa bigirê, wextê ku miho ji yextiyar bû, yekî ku qedrê miho bigirê yê hebê. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhî selatu weselam got elaqa xwe bi yextiyara bênin, bila elaqa we bi yextiyara re hebê, qedr û qîmetê bidine yextiyara, hurmetê bidine yextiyara. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, Ew kesê ku qedrê yextiyarê me negirê û rehmê li biçûkê me nekê, Pêxember aleyhî selam gotiye ne ji me ya. Yanî gerek em yê ku ji xwe mestir be em hurmeta wa bigirin, em qedrê wa bigirin, yê ku ji me biçûktir jî bin em rehmê û şefqetê li wa bikin. Gelî misilmana yetîma, mezlûma bi Pêxember aleyhî selatu weselam rûyê wa keyfxweş bûwa. Yanî yetîm û mezlûm bi Pêxember aleyhîsselam keyfxweş bûna. Pêxember aleyhîsselatu wesselam tiliya xwe şahidê û ya ortê anîne ber hevdu wiha îşaret kir, Go ez û yê go qedrê yetîma digirê, guhdarê yetîma ya, li yetîma xwedî derdikevê, go di cennetê de em wiha nêzî hevdu ne. Pêxember aleyhîsselatu weselam ev hedîs got, Yetîm çi yetîmê miho bin, çi jî yetîmê xerîba bin, yanî mesela em bêjin çi biraziyê miho yetîm bê, çi xwarziyê miho yetîm bê û çi jî cîranê miho yetîm bê, wextê ku miho qedrê wa bigirê, qîmetê bidê wa, guhdarê wa bê, roja qiyametê înşeallah Mihoyê kevê ber mizgîniya Pêxember aleyhî selam de, mihoyê di cennetê de nêzî Pêxemberê Xuda bê. Gelî misilmana ji berê ve miletê ma hijêkirina Pêxember aleyhî selatu weselam wiha dane nîşandan goyanî hingî ji Pêxember aleyhî selam his dikin, navê Pêxember, navê eshabiya li zarokê xwe danîna, çunku hij pêxember û sehabiya dikirin. Navê ordiya xwe. danîna ordiya Muhemedî. Gelî misilmana malê xwe, canê xwe diriya Pêxember aleyhî selat we selam de feda dikirin. Pêxember aleyhî selat we selam wiha gotiya, Gotiya yekî ji we îman neaniya heta ku ez diha mehbûb bim bi bal ve ji bavê wî, ji weledê wî û ji temamê însana bêhtir yanî heta ku ji bavê xwe, ji ewladê xwe, ji temamê însana bêhtir hijm nekê bi rastî wa îman neaniya. Ji ber wê yekê misilman ji her kesî bêhtir hij pêxemberê xwe dikin, hij pêxemberê umetê dikin, li gorî emrê pêxember heyata xwe bi cih tênin. Gelî misilmana la xwe tişta ku lazim e ji me re ku niha em gotinê pêxember aleyhî selam bi cih bênin, em heyata xwe li gorî heyata pêxember aleyhî selatu weselam em bimeşênin. Pêxember aleyhî selam wiha jî gotiya, Gotiye hesedê ji hevdû nebin, kînê ji hevdû nekin, pişta xwe nedine hevdû. Ey ebdê Xuda ji hevdû re bibine bira. Yanî misilman gerek kîna hevdû nêxine dilê hev de, gerek hesûdiyê ji hevdû nekin, gerek pişta xwe nedine hevdû, yanî mane ku pişta xwe nedine hevdû yanî ku ji hevdû nexeyidin. Însanekî ku ji hevdû xeyidî bê, wextê ku têne qarşê hevdû, yek berê xwe didê wî yalî, yek berê xwe didê wî yalî, pişta wa dikeve yaliyê hev de. Ji ber wê yekê Pêxember aleyhîsselam got hesûdiya hevdû nekin, kîna hevdû nêxine dilê hev de û pişta xwe nedine hevdû, win ebdê Xuda ji hevdû re bibine bira. Gelî misilmana dozdehê Rebî'ul Ewelê şeva Wîladeta Pêxember aleyhî selat we selama di vê şevê de bêhtir miho selata ser Pêxember bidê, miho heyata Pêxemberê xwe bielimê, miho Pêxemberê xwe bi zarokê xwe bidê naskirin. Berî niha bi 1500 salî Pêxember aleyhî selat we selam hatibû dinyayê û heta niha jî misilman qedr û qîmet didine pêxemberê xwe, Xuda Eze we Cella di qiyametê de şefaeta pêxember aleyhî selat we selam bikê nesîbê me, Xuda Eze we Cella gotinê pêxember aleyhî selat we selam ku em li gorî wa herin bikê nesîbê me, Xuda Eze we Cella sunneta pêxember aleyhî selat we selam Ku em li pey sunneta Pêxember aleyhî selam herin bikê nesîbê me, Xuda Azze we Celle zarokê me salih bikê, Xuda Azze we Celle dêwbavê me efû bikê, Xuda Azze we Celle ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikê, Xuda Azze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Gelî misilmana dewamlî miho dua bikê, hem ji xwe re, hem ji aîla xwe re, hem ji temamê misilmana re dua qedr û qîmetê dua li cem Xuda heye, keyfa Xuda zehf tê ji dua re, duayê ku miho dikê jî Înşeallah yê werine qebûlkirin. Eger ew tiştê miho dixwazê îcab kir Xwedê Teala a eynî wî tiştî didê miho yan jî xetayê miho pê efû dikê yan jî li axretê Xuda Azze we Celle derecê miho mezin dikê. Ema Xuda Azze we Celle cewaba duayê miho didê. Dewamlî miho dua bikê, miho xwe bêhîvî nekê. Xud Pêxember aleyhîsselam gotiya, Dua qebûl dibin heta ku însan ecele nekin, yanî ecelekirin çawa ya ku bêjin wela me dua kir û nehatine qebûlkirin, yanî gerek miho îsrar bikê li ser dua, keyfa Xwedê Teala zehf tê ku miho dua dikê, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.